Ji aliyê zimanzanê Kurd Mîr Celalet Elî Bedirxan û hevalên wî ve di 15 Gulana sala 1932 de bi tîpên Latînê kovara bi navê Hawar tê çapkirin û ev 90 sal in bê navber bi damezrandina kovara Hawarê ew roja dîrokî li çar parçeyên Kurdistanê di nava Kurdan de wek cejna zimanê Kurdî tê pîrozkirin. Bi vê roja pîroz nivîskar û rewşenbîrê Kurd Kemal Burkay dide zanîn ku erka ser milê her Kurdekî ya herî girîng parastina ziman e. Û Burkay dibêje Kurdî yek ji zimanê herî kevnar yê cîhanê ye û ji ber vê çendê lazim e her Kurdek xwedî lê derbikeve. Tim jî ev tiştê ku em dibêjin Kurd divê ber xwe bidin. Zimanê xwe bi kar bînin. Zimanê xwe hîn bin. Bi zimanê xwe bixwînin û binivîsînin. Kurdî zimanekî kevn e, dewlemend e, şîrin e. Yani em zimanê xwe tu car piçûk nebînin, yek ji zimanên herî kevntir e li dinyayê. Eger yê herî kevntir nebe jî yek ji wan e. Yani erkeke gelek giran dikeve ser milê me Kurdan, rewşenbîrê Kurdan, siyasî Kurdan, hemû Kurdan. Divê em zimanê xwe bi kar bînin, gor qîmeta wê roja pîroz em ber xwe bidin. Rêvebir û endamên Partiya Maf û Azadiyê Hakparê jî di nêrînên xwe yên bo Kurdistan 24 ê de dan zanîn ku ger xwedî li ziman neyê derketin, hemû nirxê gelê Kurd jî ji holê radibe. Hewce ku li dibistana perwerdeyî were kirin bi zimanê Kurdî ku va zimana we nebe, zimanê bav û kalan e. Yani heta em bên maka zimana zimanê dinê cîhanê heye. Yani ez wayî pîroz dikim. Em dê em xwedî derkevin derdora wê bi ew bin, bi hêz bin. Ziman jî yani bingehîna netewan e ku ziman çû millet jî diçe, netew jî diçe. Me Kurda zimanê xwe xera kiriye. Yani însan ki zimanê xwe wenda ke her tiştî xwe wenda dike. Tişkî wî namîne yani hebûna wî namîne. Urf adetê wî ji derê bav û kalî wî yê ewa wî. Peyama wê heya ji mezinê wan tê, ji biçûkê wan tê, ev rica me heye bira bi zimanê xwe biaxivin. Yani bo zimanê Kurdî jî pir zimanekî xweş e. Her wiha bi destpêka sala 2022 yan li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê piştî xebateke demdirêj li dibistanan zaravayên Kurmancî û Zazakî yên zimanê Kurdî niha wek dersa bijarte tê dayîn. Rewşenbîr û siyasetmedar jî dibêjin lazim e ji bo parastina zimanê Kurdî ev derfeta dersên bijarte baş bê bikaranîn. Vural Erişmiş, Kurdistan 24, Enqere.